Belê temaşevan hêja niha ji Efrînê Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê tevlî me dibe. Dem baş. Serçava. Belê kek Ebdurehman Serokê Xwecihî ya ENKS'ê di behaneya çi de ji aliyê PYD'ê ve hat girtin û çawa hat serbestberdan? Spas ji we re. Bi rastî ev cerda tê kirin ji alcî Encumena Niştimanî Kurdî de. Va terceme divê tê wergerandin li Efrînê jî ji bo komkirina îmzan, ji bo ku em karibin vê îmzana rakin Heyet-el Umam ji ber ku têkin nav lepê berêz Ban Ki-moon ta ku doza Kurdî daxîne ser masê Cinêv Sisiyan û kongrên dîv re werin. Lê mixabin tiştê li Efrînê çê dibê ji aliyê ê nav lê dibê ev rêveberiya xweserî xuya ye ev rêveberiya a emniyê a rejîmê ye ne û ji berê de jî em wilo dibêjin. Heta îmza qedexe dike bi rastî em rastî astengên mezin jî hatin. Ev encûmana me yê xwecehî li vi derê ew ê xwe çêkirin lîcanê xwe li serenserî devera Efrînê û rûpel me dan wana, lîste me dan wana ji ber ku her lîstak çend nav dikeviyê ku were komkirin bi rastî me dayî ber çavê xwe ku em 150,000, 125 heta 150,000 îmze kom bikin. Ev kara ji pêncşemê de berdewam dike. Belê. Lê di wê demê de ev kesê hêzê di ser rêveberiya demkî de êrîşî hevalê me kirin. Lîstê hazir bibûn nav lepê wana de ji dest wana standin, belkî hinek jî dirandin, elmim dan nav lepê xwe û a din jî dest bi girtinê hevalê me kirin. Ev lîcan ku nabê win kom kin, di dûra me fehm kir ino dibe ile win rixsetiyê bibin. Yanî rixsetiyê bibin heta ku em karibin îmza kom kin. Ve ev ev rêveberî çi nav lê dibe? Bi rastî elmim do hêvarî hevalê me Hisên Îbiş Serokê Xwecayî a Encûmanê li vir a di çûndina xwe ya Efrînê herê malê xwe li rê li rêbendkê hat girtin, rêbenda Metîna jê re dibêjin. Dîra wek agahî hatin ji me re wilo bûn li wir revandin û birin. Berî wî jî dor neh kes hevalê nehatibûn girtin. Tê de keçik jî hebûn, keçik keçik girtîbûn. Lê hatin berdan ji ber ku ev gumaha Hisên ê Bişwenî ev keçik tên berdan û hevalê din jî hatin berdan. Îro îro saet daha bi sibê hevalê me Hisên berdan serbest berdan û gotibin ji wî re nabê win vê halê berdewam bikin ille bi ruxset. Yanî bi ruxsetê jî nat ev hicet e bi rastî. Lê ev bi rastî kirin dijatiya. Doza Kurdî ye. Ji ber ku ev camêr rehet dibin. Kek Ebdurehman, ew lîsteyê ji aliyê PYD'ê hatin desteserkirin. Derfetek zêrîn e ku em di vê rêyê re karibin doza xwe bi xelkê gînin, bi alemê gînin. Ino doza Kurdî di vê derê de ye, were çespandin di pêşeroja Sûriya misteqbel de û di destûrê wê de. Belê Kek Ebdurehman, ew lîsteyê ji aliyê PYD'ê hatin desteserkirin, hûn ê ji nû ve wan îmzeyan wergirin yan çûn? Bi rastî em ê cehdê xwe bikin, wana ji niva em ê mihawele bikin, lê bi rastî îstînfarek ecayîb e ke ino li hember Cebhet Nesra ne, li hember îrhab û DAIŞ û deran e. Tiştêk min diye bi çava bi rastî yanê li hemî gundan asayîş îstînfar dibe, ev asayîşê bi ser PYD ve îstînfarek mutleq dane xwe û li beramberî hevalê me diskinin û heta tehdîd û gefa didin wana. Ger ku em berdewam bikin em ê we bêşînin îşawînin serê we. Heta hin lîste hene ber çavê xwe re kirine. Hevala lîste birine cem xwe ji wana re dibêjin ya hûn ê lîsta bidin muhlet dana wana ya jî em ê we binçav bikin we bêşînin. Yanî bi rastî ev karek mutebaak em nî ji vê re ye ne ne halek em bibên mehelliyê li vir e ya li wi derê ye. Vana bikirî ber çavê xwe ku nê li bin lê em ê berdewam bikin di komkirê îmzan de û bi rastî bêtirî nîve hatî komkirin înşallah wê din jî em ê dîsa berdewam bikin di komkirê wana de û miletê me mutecaw be gelê me Kak Ebdurehman xelkê Efrînê çawa li vê hilmetê dinerin beşdariya wana çawa ye? Xelkê Efrînê çawa li vê hilmetê beşdar dibin? Bi rastî tiştê me diye alem dixwaze va tên cem hevalêt me jî. Bi xwe em nikarin meseln ciya vekin ji ber ku em kona vegirin yan em navenda bikin alem were îmza bike na bi rastî tên cem hevalê me malê hevalê me yî naskirî wellahî bi seda tên tên dixwazin ji gunda tên dixwazin îmze bikin ji ber ku dibên asayîş nêlin ev lîcan li gunda bigerin û qedexe dikin û li hember wana ne li bendê wana ne bes pê bihesin lijnak heye wana dêşînin û ya digirin ya jî wana wana dibin herin malê xwe û îsta ji wana distînin. Belê ta niha we çend îmze dane hevdu kek Ebdurehman? Ta niha li Efrînê we çend îmze dane hev? Bi rastî wek tişteyek ez yani ez karim bijmêrim bi rastî bêtirî ser 50 hezarê re hatiye îmzekirin. İnşallah gerek e wilo bê. Û ma de vê tiştê birine û ravandine jî wek hevala ji min re gotî û lîjanê hene yani gerek e 50 hezar derbas kiribe lê bes ev qedexe dikin nêlin ev lîjan bi serbestî bigerin. Yani ne dibe hêviya me nabe ez hêviya xwe ji wan bikim ev tiştekî ne rewan e me rewatiya xwe ji ku birine vê halê dikin heta em herin em jî bibin ka ruxsetê me em ruxsetê ji wana nabin ev karek netewî ye karek niştimanî ye ger ew jî halê kurdayetê ne dilopek xwînê kurmancî vê re hebin. Belê kek Abdurrahman ne qedexekin. Kek Abdurrahman partiyên dî wekû Yekîtî û Pêşverû Partiyên dî li Efrînê weke Yekîtî û Pêşverû beşdarî vê hilmetê bûn eger ji aliyê alîkariya we di danheva îmzeyan de be yan jî îmze kirin yan na? Na bi rastî ev heta na ne beşdar wê halê ne. Ev encûman tenê pê re dibe û wek em jî Partî Demokratî Kurdistan wek amûdek esasî bingehî jê re ye. Me hevalê xwe îstîfar kirine, me lîjan çêkirine, tevî endamê di encûmanê jî karê xwe dikin. Lê heta niha ev her du partiyê tewinîne anîn, tewinîne meydanê, ev ne beşdar in tê de. Belê Abdurrahman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê li Efrînê spas ku tu li gel ark bû.